Endamê Înîsiyatîfa Azadiya Rêber Abdullah Ocalan a Sûriyeyê Yusuf Mele behsa pêvajoya Aşîtî û Civaka Demokratîk kir. Yusuf Mele da zanîn ku divê statuyeke qanûnî ji bo vê pêvajoyê were avakirin ku ev pêvajo kare bi ser bikeve û got, Azadiya fîzîkî ya Rêber Abdullah Ocalan wê dawî li şeran bîne û bi vî awayî jî daxwaz kir ku gavên cidî ji aliyê dewleta Tirk ve were avêtin ku ev pêvajo bi ser bikeve. Rojhilata Navîn de çêdibin, giringiya wê heye ku îro doza herî mezin Şerqul Ewsat de ya ku dîroka bê wê biguherê û aramî û aştî û civaka demokrat pêş bixe. Di vir de ew doza Serok Apo ya navî ê hêviyê, derketina wî ji hepsê. Ev projeya ku wî dest pê kiriya ev dorî sal û hinek ye ew pêvajo hinek encam bide yanî. Ji bo wilo jî çiqas saleke meselen ew gavê dewleta Tirk cidiyeta wê nebû tê de bavê. Ji bo wa zagona zagonê bêne bêne danîn jî ew bêne pênasekirin jî û hundirê berleman de erêkirin jî ware çêbê. Ew zagonê ha wê bê çarçova xebat û karê bibê ji bo vê pêvajoya. Ji ber meselen ha îro bi zagonek nebê kesê Kurd ê xebatê bikin divê di vê mijarê de ey însan derkevê şarayê, civîna çêkê, rûniştinên berfire çêkê di nav milet de yan tesrîhna bidê wê bê girtin. Ji bo wilo jî ji bo mafê her însanî parastî bê ji terefê ê ê kurd weke kurd û hêzê kurdê û teyaratê wê û hezabê wê ev zagon gelkî muhim in. Ew gumanaha hîn dimîne. Lê derketina Serok Apo Misogerkirina ino ew dewleta Tirkî ji aliyê xwe ve weka tiştekî ino gavekê tavêjê. Ji bo weka Kurda jî ew rehetî çêbê ino serokê me berdayî ye û ev gav wê encam bidê. Û ji bo Tirkî jî ji miletê Tirkî re jî ino va bîdayeta ke ew şer bê rawestandin ke demokratî di hundirê dewleta Tirkî de çêbê û dewleteka yanî em karin bêjin ser xwînê rabûye ser awa nekevê. Wê zehmet be yanî vî tenzîmî re. Hêviya gelê di Tirkiye de jiyan dike hêviyê geleke hene. Hêviyê me jî wek Kurda jî hene. Ji bo helwesta Kurd çareserî.